Ev biryara Amerîkî baweriya min de eger lê bibin xwedî bidine dû biryara xwe dibêjim wê biryar îcabî be. Eger bircê muraqebe li Dirbêsiyê li Serêkaniyê li wa dera ava kir eger bircê muraqebê ji bona wek bêjê xwe ji şera êrîşa Tirkî herêma me hemet bike nehêlin wek gil Efrînê bû bibe em dibînin biryar wê cî de be û ez dibêjim ev rengê tedexula ev rengê biryara Amerîkî wê îcabî be çima me berî niha jî me got şerqî Fûrat ew rojhilatî Fûrat ne wek Efrînê ji ber bi nisbet Amerîkana mintiqak stratejiyê ciyê nifûzê wan ciyê nifteyê ciyê xazê ciyê çandiniyê ji ber vê yekê em dibêjin wê muxtelif bijê wextê muxtelif be ew ê ji bo xwe vê meseleyê hemet bike. Ev alîk e, alîkî din jî tetmînata din PYD jî nûtera em nahêlin hûn wek çawa li Efrînê çêbû em nahêlin vê derê bibe lê berê şurût jî danîne. Şurûtêk Amerîkana ji wan re danîne ez dibêjim ev bircê muraqebê û şurûtêk ji wan re danîne û ew tiştêk ji bona PKK ev tev di dibêjin hîn mewqifê me ji PKK ew e wextê ew mesela hersê qiyadiye û dibêje heger hûn jî têkiliyê xwe ji wan qut bikin em ê li we bibin xwedî. Û dibêjin bi nefs weqt jî em nahêlin ev mintiqe ji me re stratejiyê em nahêlin ew êrîşa Tirkî bi xurtayî wek rengê gil Efrînê bû gil vê derê jî bi di baweriya min de eger gi vî rengî be û tecawub hebe ji PYD jî û bi vî rengî hanayî gi dikin ez dibêjim wê ji xêra mintiqa me re wê nehêlê gi Tirk êrîş bikin bes me digot gerek biryar ne bi vî rengî biryar bêje ev bircê muraqebê û Amerîkan ca xwe amade dikin Gi nehêlin êrîşê Tirkî çê bibe. Heger êrîşê Tirkî çê bibe wê îtîfaq bi navêna Tirka û Amerîka û heta Rûsa dijî.